دنگê gurandina seriyan û bêhna xwînê ji çiyayê şengalê diforiya. Dikirin û nedikirin, xwediyên qîlên tûj, dadû wan û ferman anî serê êzdiyan. Sêyê tebaxa 2014 fermana şingalê. Piştî ku Mosula Iraqê dagir kirin, terorîstên Daişê bikîn û zikreşiyeka hovane berê êrişên xwe didin şengala Başûrê Kurdistanê. Bi carekê de li jêr duruşmeyên Allah û Ekberê nêzî 5000 êzdî digujin û wan bi komî vedişêrin. Daişa terorîst 7000 jinên êzdî jî revandin û li bazaran ew didan destê hev. Bi sedên êzdiyan reviyan ser çiyayan û bi sedên wan jî ji tîna û birçîna mirin. Bi 100,000 êzdiyan jî li kamp û welatan da ser rêya derbederiyê. Piştî fermanê, heştê komegor li şopa wan hatin dîtin û heta îro roj jî termên bi hezaran nehatine naskirin. Tevî ku bi hezaran di operasyonên li dij Daişê yên li Rojavayê Kurdistanê de hatin rizgar kirin. Lê hîna 1700 êzdî heta niha windayîne. Li hêleka din piştî Almanyayê herî dawiyê Brîtanyayê jî bi rengekî fermî ev ferman wekî jenosaydê binav kir. Heta vêgavê jî çavê malbatên êzdî li benda rizgarkirina keçên wan e ku ev 9 salin jiyan li wan herb